Wemen qetele mu'minen xeta'en fetehrîru reqebetin mu'mine. Xwedê Teala du heqit mezin êxistine ser qatilê bi xeyrî emd, bê qesd. Xwedê Teala gotî heqê êkê heqê Xwedê ye. Çi ye? Tu ebdekî aza bikey. Boçî ebdekî aza bike? Ka çawa te îtlafa nefsekê kir, te hereka wî ji yestan te mirand, Divê bil muqabil tu biçî ebdekê aza bikey tu herekî bideyê ew jiyara xwe bi herekîn divê dinyayê dinyaya xwe bi rê ve bitin heyata xwe bi herekîn tu îtlaqa herekî bideyê te îtlaqa hereka yekî miran îtlaqa îtlaqa hereka ebdekî aza bike bi herekî bil muqabil pa ya Reb heker ebd nebin wekî vî zemanî Xwedê Teala gotî femen lem yecid heker ebd nebin fesiyamu şehreyn mutetabi'eyn du heyva bi serik dê bi rojî bitin. Du heyva serik eve heqê Xwedê Teala ye, tewbeten minallah ve kanallahu alîmen hekîma. Eve heqê Xwedê ye. Heqê dî heqê ehlî meytî ye. Xwedê Teala gotî ve diyetun musellemetun îla ehlîhî îlla en yeseddeqû. Got emma ehlê meytî heqê wan xîna helal e. Çend xînê bixwazin heqê wan û helalê wan e, nessa Qur'anê ye. Paşî Xwedê Teala gotî îlla ve nebitin ehlê meytî bên sedeqekê digel cimaeta dî bikin.